Hewa roj bi roj germtir dibe. Dema hewa germ dibe, gelo Kurd çi dikin? Helbet zarokên xwe dizewicînin. Ciwanên ku dizewicin van rojan pir caran vê pirsê ji me dikin. Di dawetan de zêr û zînetên ku bi bûk û bi zava ve dikin ê kê ne? Dadgeha Bilind Yargitay sala 2022 de di biryara xwe ya dawî de biryar da ku zêrên ku di dema dawetê de bi jin û bi mêrê ve hatibe kirin, heya ku lihevkirinekî din ê tune be, ev zêr, zînet û pere dê wekî diyarî ji jinê re were hesibandin û êdî wekî milkê jinê be. Ger jin û mêr beriya dawetê li ser parvekirina zêran bi awakê din li hev bikin, ev peyman dê derbas be. Di biryara dawî de bi kurtasî hemî zêrên ku di dawetê de bi jin û mêrê ve tê kirin aîdê jinê ne heya ku lihevkirinekî din ê tune be. Gelo hûn der barê vî de çi difikirin? Zêr û zînetê dawetê divê yê kê be? Yê zava be, yê bûkê be yan jî ê xezûr û xesî be? Di şîroveyan de binivîsînin, vî vîdeoyê jî hevalê xwe yê ku bizewicin re bişînin. Bimînin xweşî, bimînin bi kurdî.